Bîr û behweriya me ku em di nav şerekî giyanî de em dijîn. Yanê em behwer dikin ku şerekî giyanî li jiyanê tevahî heye û mirov jî dibê hêsîrê wê giyana, giyan yanê rih. Yanê heva beden e, heva goşt û xwîn e û giyan hene. Giyan wek wekî bê ye. Erê. Lê bi xwe kahîneke jî. Nêzîk mirovan dibin û mirovan dixapînin û mirovan zeb jî dikin û mirovan tev li hev dikin. Û pir mirov jî dibin hesîrê wê giyanên xerab ên en baş. Yanê nemûne li ser vê yekê ku em bi cih bînin ku em zanibin ku bi rastî ku giyan hene, Em çêroka Edem û Hewa bînin bîra xwe. Ji destpêka pirtûka pêroz de em dibînin ku Îblîs heye. Hat yanê Xudan Edem û Hewa temi kiribîn ku nêzîk wê cî nebin û paşî jî me dît Îblîs hat xwe re wan kenî û temiyê Xwedê şiknandin û bi riyê wana jî rabî guneh derba jiyanê tevahî bî. Îcar di vir de ji me re hat xuyakirin ku Îblîs heye. Yanê em behwer dikin ku erwahnê ne baş hene. Medem ku Îblîs heye, dost û hevalê xwe jî hene. Lê rast e dost û hevalê xwe jî hene, lê hewna nikarin tiştekî bigihînin mirov, Heger mirov derfetê nedê wê yekê. Yanê Xudan desthilatî dayê mirov ku kesek tiştek nikarê mirov bêxînê an mirov bêşînê illemê ku mirov bi xwe bi xwe derfetê bidê wê yekê. Yanê rast e wê erwahna hene, wê giyana hene bihêz in e, xerab in e, nebaş in e, lê desthilatiyê wana li ser te tine ye. Ji ber ku tu Bi dest xwe yê tu konê derî ji wana re vekê û tu konê derî ji wana re jî bigirê. Yanê rast e hene lê tu ji wan bihêzartir e. Yanê em bibên niha heva mala te ye yek îtê li derî dixînê heger tu derî venekê wê kesoyekê tim pişî qêpi bimînê. Sibê heto hêvarê li qêpi xînê tu nexwazî tu qêpi jê re venakê wê keso li derva dimînê. Erê. Îcar erwahnê ne bo jî bi wê rengî ne, bi wê yekê ne. Yanê heger tu derfetê nedê wan hewna nikarin tiştekî bînin serî te. Belê. Ji ber vê yekê Pawlos got çi? Got cih medin Îblîs. Demê gotî cih medin Îblîs yanê yanê Yanî demê tu pê dihesê ku hizrên xerop nêzîk te dibê, demê tu pê dihesê tiştî xerop nêzîk te dibê, an tu pê dihesê neboşiyek nêzîk te dibê, bi lez û bez ji te tê xwestin ku tu cih nede wê hizirna, tu cih nede wê hêzê ku nêzîk te nebe. Yanî di cih de gerek tu cih nede wê yekê ji xwe dûr xwînê. Bi hêza Xudan û bi rozilqiyê xwe. Bele, îcar ji bo çi ez vê gotinê dibêjim? Carekê jî paşê, yanê Pawlos xwe bi xwe jî carekê got çi bi miletî Korontî re bû wek tê bala min. Yanê got ez ditirsim ku çawa ku mar Hewa xapan got ez ditirsim ku dilî we yî pak jî ku Îblîs were we jî bixapîne. Ha. Îcar yanê di derê de ji me re tê xuyakirin yanê em razî ne razî yanê şerekî giyanî heye. Medem ku şerekî giyanî heye îcar mirovin hene nefsê xwe zeîf in e. Mirovin hene nefsê xwe zeîf in e yanê zû zû tên xapandin. Zû zû tên xapandin derfetê didin wê efkarno, derfetê didin wê kesno, derfetê didin wê erwahno û demê derfetê didin wê kesno him xwe difroşin û hindo dibin û xerapî neboşî him ji xwe re tînin û him jî ji ê derdorê xwe û miletê xwe re tînin. Belê. Ji ber vê yekê ji bo çi ez vê gotinê dibêjim? Ez vê gotinê dibêjim medem ku Îblîs heye îcar ji me tê xwestin em hişyar bin. Yanê em çû hişyar bin? Yanê lê me got hev şer li jiyanê tevayî çêdibe li ser hemî miletan çêdibe lê yek jê miletî me yê Kurd e. Û bi îtîbar em Kurd in ji me jî tê xwestin em hoj miletî xwe hebin demê ku em dibînin Çi po neboşî, çi xeropî nêzîk miletî me dibe, ji me tê xwestin ew wî tiştî aşkere bikin ji milet re, milet hişyar be, neyê xwepandin. Yanê yanê bi rêkê dînan hatin em xwepandin, vê carê jî bi rêkê hezkirinê hatine me bixwapînin. Yanê di bin navî hezkirinê de hatine me bixapînin. Rûyê her we dibînin pir kes in lê hezkirin bi xwe ne şaş e, hezkirin bi xwe rast e, hezkirin bi xwe tiştekî paqiş û pêroz e û Xwedan li wê yekê digere. Erê lê me got nokno me dît ku Îblîs heye, medem Îblîs heye, îcar hew jî kesino bi kar tîne, Radibe dihêle ku kesin bi rêkê û gotinê hezkirinê, bi gotinê nerm î tên tê dikevin nav milet û milet dixapînin. Yanê rê hêro ez dibînim pir kesin hene dibêjin em ji miletî kurd hez dikin, em bi başî ji miletî kurd re dixwazin û rêzgirtinê me ji miletî kurd re heye û em dixwazin miletî kurd her tiştî xwe hebe. Erê lê hewno lê gotin, gotinê derdikeve bi xwe ne şaş e. Gotin bi xwe rast e. Lê cewherî wê kesino, cewherî wê kesino ne rast e. Cewherî wê kesino poş wê gotinê bi wê gotinê nerm, bi wê gotinê rast, bi wê gotinê xweş îtên te dikişînin. Wek Îblîs şewo hewo kişand û poşê xapand. Û te dît Hewa û Adem hatin xapandin, guneh derba jiyanê tevayî bî. Îcar wê kesna ji rojê hêro derkevin ser televîzyona, ser Facebooka û vîdeoya to çê dikin, lê wê kesna him ji miletî me jî hene û him ji miletnê din jî hene. Ji miletnê din jî derdikevin, em ji miletî Kurd hez dikin, rêzgirtinê me ji vî miletî re heye, em başiyê ji vî miletî re dixwazin, lê me got cewherî wana ne rast e. Gotin bi xwe rast e lê cewherî wana ne rast e. Ha, îcar bi wê gotinê radibin ku milet ber xwe vo bikişînin û miletî me jî dilê xwe pak e. Miletî me jî dilê xwe pak e, zû zû gotinê înan dike û wê gotinê nake pîvanê. Napîvê ku vê gotina heta ki derê. Ji ber wê yekê heta rojê hêro em tim xezeb hatiye ser me, em tim hindayî ne. Xêr e, ji ber ku Çi gotin bîye em înan dikin. Çi til gotin bîye em înan dikin. Û pirtûkê pêroz de dibê çi? Dibê mirovî yanê tam ne hewce ez vê gotinê bêjim. Elmuhim îcar yanê ne her gotinek rast e. Gotinê rast heye û gotinê ne rast heye. Îcar ji me tê xwestin aqlî xwe serî xwe ke û xwedî xwe jî dilî xwe ke. Bila aqlî te serî te bê û xwedî te jî dilî te de bê. Bila dîçî te pakbîn bê, zelalî bê, hezkirin bê, her tiştî baş û qenc rind dîçî te de bê, lê daxilî te jî axî êkê hişyar bê. Demê ku îblîs êkê were te bixapîne wekî Hewa, wê çandê tu zanibê çi rast e çi ne rast e. Ji bo tu neyê xapandin. Erê îcar yanê ez vê gotina dikim ji bo çi? Ez vê gotina dikim ji ber ku bi rêkê di bin navî hezkirinê de hatine milet bixapînin. Lê me gotî ne tenê miletî me lê me got jiyanê tevayî. Wê erwahno bedeno bi kar tînin bi rêkê di nav binî hezkirinê de Hatine milet bixapîne. Ji me tê xwestin em hoj vê yekê hebin. Yanî wî kesiyekî were alîkariyê te bike wek tu yê gerek te qebîl bike. Şert û merca gerek dînenê ser te. Û heger tu qeşe bê, an serek bê, an xoce bê, an kî dibê bila bibê, tu bi Xwedê ve girêdayî ye. Madem tu bi Xwedê ve girêdayî, wekî Xwedê ji te dixwaze tikê bike. Ne wekî filan û bêvan ji te dixwaze tikê bike. Û heger wekî Xwedê ji te dixwaze tikê bike, bîr û behwariya min her tiştê baş, her tiştê qenc tê bi miletê xwe bike. Xêr e, ji ber ku daxwaziyê Xwedê başî û qenciyê ji miletî me re. Lê wê xeropiya çê dibe ji çî tê? Demê ku em vir û vîtên ên derdorê xwe înan dikin. Demê em vir û vîtên derdorê xwe înan dikin, xezebî tê ser me, hindobî ser me çê dibe. Erê îcar yanê aqlî xwe serî xwe kin û xwedî xwe jî dilî xwe kin. Yanê di hêqil de jî hişyar bin. Yanê pir kesin hene ji dervayî tên tê dikevin nav milet. Pere didin wan û alîkarî didin wan û ji wan hez dikin û miletî me wekî me gotî kesnê me dilpak in tavil hê sek vî miletî ji me hez kir hê vî miletî ji me hez kir ez hemîzlemîş kirim lo qîmet da min lo her tiştik ciyê xwe ye. Qîmet do te her bijî baş e saet xweş. Lê hewa notê weteyê ku qîmet do te, paşê werê te bixapînê jî. Hew notê wê weteyê. Îcar demê ku wê qîmetê didê te, derbikê bi wê yekê neyê xapandin. Ji ber ku ez balê xwe didim pir kes in, kes in hene bi hewcedarî hezkirinê ne. Demê yekî dibînin ku jê hez dikin, boşiyê lê dikin, tavilê xwe tê dikin bin desthilatiyê wî kesî. Orta xwe wê kesa bibe çi înan dikin û paşê wê kesa jî wê milet dixapîne. Na hev yek şaş e. Her tiştik ciyê xwe ye, hezkirin ciyê xwe ye, hoqil ciyê xwe ye. Û kesî ku ji te hez bike gerek te nexapîne. Erê. Îcar vê gotina ez dibêjim de ku em hoş xwe hebin yanê bes e ji hezar salin heta rojê hêro bi navî dîn em xapandin, bi navî nakna bi navî hezkirinê me dixapînin yanê pir nava çê dikin vê erwahna de ku tim me hindo bikin. Lê wek min gotî ne tenê me lê li jiyanê tevayî vê şero çê dibê şerî ruhanî. Erê îcar ji niha pê de yanê di bin navî hezkirinê de hatine me bixapînin. Ji ber vê yekê hişyar bin. Yanê bila hezkirin di nav te de hebe, bila başî di nav te de hebe, lê di eynî demê de aqlî te bila serî te de bê. Demê te dît, ey ey hizir, ey fikir, ey xerabî. Î tê êkê nêzîk milet dibe û êkê wê hizirino, wê fikirino milet xero dike. Demê te dît, ji te tê xwestin bi lez û bez. Sinûrikî tu ji wê yekê re tu dînê. Ku zirar negînê miletî me, zirar negînê Kurd û Kurdistanê. Demê wê zirarêkê bigînê milet, xetê sor e. Çênabe xêr e, tu jî yek ji vî miletî ye. Tu jî yek ji vî miletî ye. Demê ey zirar digînê vî miletî, zirar digînê te jî. Yanê heger tu serek dibê, tu qeşe dibê, kî dibê bila bibê. Heger tu kê wek Yehoze. Yehoze kî ye? Yehoze bi xwe şagirtekî Mesîh bî û behwermend bî, bi Mesîh îman kiribî û behwerî xwe bî anîbî, erê yanê xwe kiribî behwermend. Lê dawiyê rabî ji bo çend zîfan mamostê xwe firot. Ji bo çend zîfan mamostê xwe firot, lê dawiyê Yehoze çi bî? Yehoze dawiyê xwe bi dar xist. Xêr xwe bi dar xist ji ber ku wijdanî wî tehmil nekir. Ji ber ku paşê bi xwe hesî ku min çi kir? Min çî mamostê xwe firot. Min çî nebaşî bi mamostê xwe kir. Mamostê yê ku qîmetê min zanî, yê ku ez hîn kirime, yê ku ji min hez kiriye. Min çî ji bo çend zîfan Min çî mamosteyê xwe firot. Ha, îcar zanibe demê ku tu jî ji bo ku 500 wereq an 1000 wereqî an ji bo porîk nan an ji bo ku ajokeyekê bi te din, ajoke yanê makîne, an ji bo ku malek rindik bi te din, tiştin miştin rind bi te din, ji bo wê yekê heger tu bifikirî ku miletî xwe bifroşê, zanibe ku dawiyê te wek Yehoze ye. Dawiyê te wek Yehoze yanê Îblîs hat xwe re bi Edem û Hewa kenî û Îblî çû. Îblî çû û Edem Hewa di bin wê yekê de man. Yanê yê ku wê derda kişandine, yê ku wê êşa kişandine Edem û Hewa ye, ne Îblîs e. Hat bi gotinekê xwe re pê kenî û revî û çû. Îcar wê keso jê were bi 500 wereq, bi 1000 wereqî, bi porîk nan, bi ajokeyekê, bi xanîkî rind, Birwazekî xweşik ji te re çêbike, wê te wê meydanê xînê û wê paşê te bihêlê wê here. Yanî wê tişto ê bibê belo serî te. Hew tişto ê bibê belo serî te. Îcar ji kerama te bê, ji miletî xwe hez bike, ji xwedî xwe ji tevayî dilî xwe hez bike û wek ku tu ji xwe jî hez dikî ji miletî xwe jî hez bike. Û ji bo tiştên neboş xiyantiyê li miletê xwe meke. Ji ber ku heger tu bifikirê ji bo tiştinê min qalê kirine tu miletê xwe bifiroşê zanibe dawiyê te wek Yehoze ye. Ji ber ku dawiyê wê kesine der dorê te namînin. Tu kê bi tenê bimînê. Demê tu bi tenê ma wijdanî te tehmil nake. Rihî te tehmil nake yekê te xwe bi xwe te bêşîne. Û dawiyê xwe bi xwe dike wek Yehoze be. Erê, îcar haqlî xwe serî xwe kin. Û xwedî xwe jî dilî xwe kin. Ji niha pê de hişyar bin, ji tevahiya dilê xwe ji Xwedê hez bikin û wek ku tu ji xwe hez dikî ji miletê xwe jî hez bikin. Ronak be, xayê be di nav miletê xwe de. Çi tiştê baş hebe, çi tiştê qenc hebe bi Kurd û Kurdistanê bikin. Ji ber ku tu wekîlê Xwedê li ser rûyê vê erdê. Xwedê wê zanebîna, wê hêza dayî te, tu miletê xwe hişyar bike, tu qencî û başî ji miletê xwe re bixwaze. Û ez birayê we Azad Kûse bi we re bîm.